Sînem Mihemed ku hevseroka Nûneratiya MSD'ê li Washingtonê ye. Her ji Washington li gel min e, mêvana min e. Sînem Xan dem baş, gelekî spas tu mêvana Rûdawê, tu gelekî bi xêr hatî. Berî her tiştî di vê rojê de dixwazim bizanim ka peyama we çi ye piştî salekê ji rûxana rejîma Esed, piştre me bên li ser dosya paşeroja Sûriye. Êvar baş ya dem baş gorê we. Gelek spas bo we jî ji bo hemî temaşvanê we hêja. Yanî îro wek salekê li ser rûxandinê û hilweşandinê rejîmê Esed û partiyên Be'es. Gelek 50 sal teqrîben gelê Sûriyê tevahî hemî êş kişandi. Her wiha Kurd bi taybet jî gelekî zehmetî kişandin demê rejîmê Be'es. Van tiştên ku şê bûye niha bi dawiyê wê hatiye. Em dibêjin niha hilweşiye, em ketin qonaxekî din, em ketin gavekî nû naka ji bo avakirinê Sûriyekî nû. Bi wê jî bi wê rojê îro salvegerê hilweşandinê rejîmê Be'es û rejîmê Esed ez rastî pêrûzbahiyê ji bo hemî gelên Sûriyê dikim. Ji û taybet jî gelên Kurdan ku îro em qonaxekî nû derbas dibin, îro em dixwazin Sûriyekî nû ava bikin bi hev re hevbeş. Kurd e, Ereb e, Suryan e, Ermenî ne, yanî Sunnî, Elewî gerek bi hev re gerek em niha karekî bi hev re bikin hevbeş ku em karibin ji bo Gelê Sûriyê yanî armancê wê, hedefê wê, hêviyê wê çi bû? Em gerek wê bi hêviyê gelê Sûriyê pêk bînin vê vê merhelê. Lê te anî ziman gelekî tişt in derbas bû navberê wê salê. Mixabin ne gûrê hêviyê gelê Sûriyê, ne ne gûrê hêviyê gelê Kurd. Tiştek ku derbas bû me me xeyalê xwe re me digot tamam rejîmê Esed û Be'es hilweşiye niha em ê bi rengekî azad bi rengekî bi keramet hemî Sûriyê werin jiyan bikin. Lê tiştê ku çêbûye tiştin ku derketî holê yanî hikûmetekî yek reng derketiye mixabin wek hevbeş hikûmetekî nehat avakirin. Rîşek li ser gelan çêbû, li ser gelê Elewî ye, li ser gelên Durzî ye. Her wiha jî li ser Xirîstiyan e jî em me dît çawa rîşek li ser kenîsê wan jî çêbûye. Yanî gelê Sûriyeyê em karin bêjin piranê wan hêdî hêdî nerehet in ji bo tiştê ku diqewime. Lê dîsa jî em wek wek meseleyê, weke qeseleyê, weke Xweseriya Demokrat Em amade ne ji bo em wê hikûmetê ku niha veguhêz êriş Şamê em wan re alîkar bibin, em çawa Sûriyê ber vê aramiyê, ber vê aşîtiyê bidin. Baş e, li gel van hemû têbiniyên ku te behs kirî Sînem Xanim, hîna ew hêviyan jî derfet heye ya karkirinê ji bo avakirina Sûriyeyekê ku bo hemû pêkhateyên wê be? Tabî heye yanî rêkeftinê dehên azarê heya niha dewam ne xelas nebûye. Rêkeftinê azarê ew gelekî gavekî girîng e rastî û em divên ji bo parastinê gelê Sûriyê tevahî ji bo şerekî navxweyî dernekeve. Ev gelekî muhim e ji bo we. Bi wê jî em dibînin na derfet hîn heye heta îradeyê gelê Sûriyê hene derfet hene. Hemî gelê Sûriyê pêkhatinê wê werin gel hev, diyalogekî netewî were çêkirin. Tiştek ku hatî kirin kuştinê Sûriye mesela yan Drûzî yan Sahil yan Elewî vane gerek were seknandin. Heta niha berdewam dibe yanî heta niha li aliyê Himsê jî jane bûyerekî derketî berê wê jî derket. Yanî hêdî hêdî gerek vane were seknandin û em weke diyalogekî netewî were avakirin ji bo hemî gelê Sûriyê. Ne bes navberê meselê xweserê, navberê Elewiyê, navberê Dûziyê, navberê hemî pêkhatiyên Sûriyê diyalogekî ser esasekî netewî ne wek wê diyalogê ku te qalê kir diyalogekî ku ava kirin navberê du roja ye û kesekî ne tê de yanî ne ne. Dawetkirin ji bo Bakurê Rojhilatê Sûriyê tune bû, ji bo Elewiyê tune bû, ji bo Durziyê tune bû. Ev tiştekî yanî ne rast e. Em dibînin bi wê jî siyasetekî ku niha hikûmetê Şamê dimeşînê siyasetekî gerek were guhartin. Ev siyaset nayê nameşî. Û qet Sûriyekî aram, Sûriyekî istiqrarekî tê de hebê. Sûriyekî aşîtî dê de hebe ew wî rengî nameşî rastî. Sînem Xanim berî du rojan her doh û pêr jî Tom Barak şandeyê taybet yê Amerîka ji bo Sûriyê di bersiva pirsên Rûdawê de te jî dît bêguman li dijî nenavendiyê derdikeve la merkeziyetê derdikeve. Hûn çawa bersivê didin ev nerîna tev desthilata Amerîkayê gelo? Niha Ambassador Tom Barak yanî her du roja daxaniyek dide gûrê rewşê ku tê de ye yan jiyê ku tê de ye. Ew qalê Iraqê kir, tiştên ku li Iraqê çêbû gotiye ew nanevendî zêde yanî wekî ew yanî ser neket zêde. Heta niha li Iraqê hîn rewş ne ne aram e. Qalê alî Bexdadê dike. Bi wê jî em dibînin na ev tiştekî ne rast e. Nanavendî ew esas e. Lê dîsa jî dikarê vegerê dîsa daxaneyekî din heye ji wî re. Dibêje wek yanî nanavendî yan local council yan meclisên mehelî hene ku hemî pêkhatên wê heremê de Gerek hewna qerar bistînin bêjin em dixwazin weke autonomy ji xwe re çêkin. Ne dijî wê ne. Ne dijî wê ne. Bi wê jî meselem dibêjin temam hemî eşîr in yanî gurê gotinî wî ez dibêjim eşîr in yan xelkên wê derê pêkhatiyên wê derê yan însanên din ku bi hev re jiyan dikin qerarekî bistînin ku autonomy dixwazin Ev ne dijî wan e yanî wisa tiştekî wisa derdikeve holê. Bi wê jî em dibînin pêşerojê Sûriyê navendî niha vê merhelê ku Sûriyê niha tê de derbas dibe qet nameşê. Navendî sîstemekî navendî li Sûriyê niha tu dibînî gelê Sûriyê hemî em dibêjin tevnê civakî ê Sûriyê niha ne hev e. Elewî ne ne bi wan re ye. Durzî hinekî tirsekî wan heye ew jî ew jî dixwazin independent dixwazin istiqlal yanî dixwazin. Heremên din em karin bêje heta sunnên sunnî misilmanên sunnî ên Şamê erê wan e bes nerehet in. Vana hemî dixwazin yanî ev pêkhatiyên Sûriye heya niha ne ne tewafiqekî nav wan de tine ye. Tewafiqekî nav wan de tine ye. Bi wê jî Sîstemekî navendî ev merheleyê niha li Sûriyê bimeşê nameşe. Ebeden yanî bi ser nakeve. Çima ê ê bi xwe re şerekî navxweyî derxînê, ê bi xwe bi xwe re şerekî yanî aramiyekî bi xwe re naynê, bi wê jî sîstemê ne merkezî niha halê hazir ku em tê de ne naka li Sûriyê tê de derbas dibe em dibêjin ew nanavendî ew esas e. Û ew jî ê çareseriyekê ji bo hemî Sûriyê bi xwe re wîne. Sînem xanim tu bi xwe jî li Amerîka dimînî û di civînên xwe de li gel sînator û berpirsên Amerîkî de berdewam î. Ew gerentiya wê yekê didin ku mafê gelê Kurd li Sûriyê li Sûriya bê parastî be? Rast e, gelekî hevdîtinê bi endamê Kongres heye. Hemî piştgiriyê gelê Kurd dikin û piştgiriyê Qesedê dikin û dibêjin Qesedê hew qesa şerekî çêkir li hember terorê mafê wan heye ew jî wek autonomî wek yanî nanavendiyekî sîstemekî navendî nanavendî ji xwe re li derê pêk bînin û li ciyê xwe wek niha heye xweseriyê demokrat heye û dimeşê. Yanî ti cara şerekî derneketî navberê pêkhatiyên ku niha li Xweseriyê Demokrat dijiyan dikin. 5 milyon însan jiyan dikin. Suryanî ne, Ereb in, Kurd ne, Ermenî ne. Vana bi hev re jiyan dikin. Ti cara şerekî nav wan de ne. Aha yanî ne tenê di aliyê serbazî de piştevaniya Hesedê dikin lê piştevaniya vê sîstema rêveberiya xweser jî dikin ya ku heyî niha. Piştgiriyê sîstemekî nanavendî dikin. Heya hinekî ji wan jî hinek endamê Kongres dibêje federaliyê ji bo Sûriyê pir baş e. Em wê jî em yanî gerek ew jî çê bibe. Yanî ku tiştê bi giştî em dibînin niha endamê kongres hemî dibêjin sîstemekî nanavendî ji bo Sûriyê ew ê girîng e û ew ê karibê aramiyê û aşîtiyê ji bo hemî gelê Sûriyê wî neke. Gelekî spas. Ez gelekî spasiya te dikim Sîne Mihemed nûnera Mesedê li Washingtonê her ji Washingtonê tu mêvana min bûyî tu gelekî bi xêr hatî.